Silav gelî hevalan werin îrozî em li ser meqnatîsan biaxivin. Em pê nezan meqnatîsa dikarin bi vî awayî bikin. Meqnatîs tiştekî an maddeyek e ku zeviyek magnetîkî çê dike ku hêzek ku dikare hin maddeyan bikişîne an kut bike. Bi taybetî hesin, nîkel, kobalt û hin ji alîgirên wan meqnetîsan de du cemser hene. Jê re cemsera bakur û ya başûr tê gotin ku li vir hêzên magnetîk herî xurt in. Wek hûn dibînin ev meqnetîs e û aliyê an jî cemsera bakur an jî başûr heye û di vê derê de jî ev hêza magnetîk çawa bela dibe ji hêla bakur derdikeve diçe hêla başûr. Wek hûn dibînin li vira top dike hêla başûr. Hêla bakur jî kut dike. Bi vî awayî meqnetîs em dikarin meqnetîsa nîşanî we bidin. Aliyê din de jî cureyên meqnetîsê hene. Wek hûn dimînin herdemî meqnetîs. Vana herdemî meqnetîsın li ku derê dê birabe ew her tim meqnetîsin. Weke mîna gilover vana bi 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 şeklê meqnetîsê ve hatî navdan mîna vaya gilover e. Meqnetîsa gilover e. Meqnetîsa û ye vaya meqnetîsa û. Dîsk e di vir de meqnetîsa dîsk. Şev meqnetîsa şev. Derzî ji bo ke em berê xwe bibînin hêla bakur an jî hêla başûr bibînin. û meqnetîsên weke gustîl hene. Vana bi vî awayî em dibînin. Wekî din demkî meqnetîs hene. Hin caran tiştê ku ne meqnetîs e ji ber bandora magnetîka bihêz de dibe weke meqnetîsan. Lê dema ew bandora derbas dibe ew êdî ne meqnetîsin. Weke mîna girêdan. Wek hûn dibînin di vê derê de meqnetîsekê ye û vê derê de girêdanê kaşkirî ye. Hema ve girêdana jî vê girêdana de pê digire. Çima pê digire? Ji ber ku di bin bandora meqnetîsê de ye û weke meqnetîsê bi weke meqnetîsê kar dike hegoya niha. Piştre dema ku ev radibe ev meqnetîsa ji vir here vana êdî ne meqnetîsin. Aliyê din de jî a dawîn jî elektromagnetîzma elektromagnetîzma hene. Ev çawa dibin? Dema herke ceyranê di kablên re derbas dibe qada magnetîk çêdibe û ew jî dibe sedema meqnetîsan. Dema herka elektrîkê di kabloyekî re derbas dibe, ev em bêjin herka elektrîkê ye. Dema ku kablo re derbas dibe li vê derê qadek magnetîk çêdike. Em bêjin ev pîl e û di vê derê dema ku ceyran derbas dibe vira pîl de vê derê jî em bêjin bira lambek me hebe. Lambek me vî hesayî new di vira derbas dibe vê dikeve. Di aliyê din de jî çi dibe? Di vê derê re dema ku herka elektrîkê derbas dibe li derî dorê vî ya qada magnetîk çêdibe. Vaya jî dibe sedema meqnetîsan. Weke mînak em çi karin nîşan bidin? Em karin vîya nîşan bidin wek hûn dizanin vana tê de meqnetîs hene. Di vir de meqnetîs hene hûn dibînin du tena û vaya di hundirê vir de ye dema ku ceyran di vira derbas dibe weke magnetîkê dibe meqnetîs û hêlkê kut dike û doş dike. Doş dibe. A bi vî awayî zatî motor gel li ser vê çêbûne. Hûn vêya karin di her derê de bibînin. Di saetê de dibînin di her derê de hûn karin bibînin. Bi vî awayî tiştekî bi ceyranê tê şixulandin gi di vir de tê dîyînê. Ev jî ew qeskanda. Ez bawer dikim di derbarê meqnetîsê de ew qeskanda ye. Hew me xwestin em hinekî li ser biaxivin û navê wan nîşanî we bidin. Hesayê meqnetîsê jî heye dema ku ceyran tê re derbas dibe hesayê wî jî tê kirin hema em vêya îro nakin. Em ê dûra bikin. Vêga vê xatirê we bimînin di xêr û xweşiyê de.